Parastina Jin YPJ em spasiya hemû deste û aliyên ku ev xebat diyarî me kirin em gelek wan spas dikin. Rastî li bajarê Dêrikê berî 10 sala li vê derê dîsa Yekîneyên Parastina Jin hatin ragihandin 2013 4 Nîsanê. Em di va 10 sala de me gelek tekoşîn meşand, lê kêlek vê tekoşînê jî me gelek êş û zehmetî jî kişandin. Em li vê derê soza xwe ji bo gelê xwe, ji bo malbatê xwe, ji bo rêberê xwe em nû dikin ku ev salê bên hîn em serkeftinê zêdetir û hîn ê meztir tevlî hemû zor û zehmetiya. Spas. Berxwedana YPJ, bijî.